ستنەکە مافناس داهاتên salana yên Mihemed Casim yên askerî bi Ebu Emşa fermandarê giştiyê berê grûpa çekdara bi navê Suleyman Şah an Gul Emşat eşkere dike. Di raportekê derêxistina Sûriyûn ji bo rastî û dadweriyê ango li gorî zimanê erebî Sûriyûn min eclî heqîqa wel'edala eşkere kir. Dahatên salana yên Mihemed Casim yên askerî bi Ebu Emşa fermandarê giştiyê berê yê grûpa çekdara bi navê Suleyman Şah an Gul Emşat ku dêkiryar û binpêkirin û dizî desteserkirina mal û milkên welatiyan Del Efrînê li dijî gelê Kurd naskiriye digihêjin bêhtir ji $3 milyon salana. Ji ber bilgekirina tawan û kiryarên Ebu Emşa Komîta Vegerandina Mafan karî wî ji posta wî wekû fermandarê grûpa Suleyman Şah dûr bixe. Lê jî li gel birayên xwe gelek binpêkirinan di dermafê welatiyan de navçeya Şîyê berdewam in ji dahatên dizî û revandina welatiyan jî li Efrînê û serbestberdana revandiyan li beramberî pereyan projeyên wan li Sûriye û Tirkiye û Lîbyayê jî birêve diçin.